Bibêjin her kesekî em cem xwe de tenzîmê xwe çêkin. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd Bijî berxwedana Kurdan li Parîsê! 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 Min Fatme Esman e, hevseroka PYD'ya Şêranê. Bêguman va komkujiya ku îro berî çend roja li Parîsê pêk hatiye, armancên yê dewleta ya hane desthilatdar ku em bêjin ewqasa sal êrîşî gelê Kurd dikin, ewqasa sal Kurdan tune dikin, di bin qirkirinê re derbas dikin. Bêguman ji hevdu nequtin, bi hevdu ve girêdayî ne, yanî giştî armanc yek in. Çi Kurdekî li kê derê dibînin dikin hedefa ew ê xwe yên qirêj yanî zihniya xwe yên qirêj wana qetil dikin, wana şehîd dixînin. Bêguman ne tenê mesela ino di vê rojê de, di vê demê de, di vê royê me îro de ve tiştan pêk tên. Di 2013 de jî 2013 Komkujiya Parîsê ya ku sê rêhevalên jin pêşengên şoreşa azadî ku bi fikr û felsefeya Rêber Apo derketibûn pêş, xwe bi rêxistin kiribûn, bûbûn hêviyekê ji bo tevahî jinên cîhanê. Dîsa di wê demê de di nehê çele di 2013 de bûn hedefan dijmin, ew jî bi destê mîtên Tirkiyê yê ku hate veşartin li ser hat qapatkirin, gotin ew kesa kesê ku komkujî pêk aniye di hundir zîndanê de xwe întîhar kiriye. Asindan di wê demê de xwestin wê bûyerê textiye bikin, veşêrin ji bo ku bêdengî çêbe, kesek xwedî lê dernekeve. Bêguman hîro di nefsê dîrokê de nehê çele nêzik hatêye, ew komkujiya Parîsê nêzik hatiye, dîsa bûyerên bi wî rengî li ser hevalê me di navenda Parîsê de, di navenda Fransa de tiştekî bi vî rengî tê, ev yek jî bê guman tensîqa wan û hevkariya wan ku bi hev re ye ku lê wekî gel îro em li vê derê ne, em meşekî bi rêxistin dikin ji bo wê êrîşên hana ku li Parîsê pêk tên, êrîşê ku li Reqayê pêk tên, êrîşê çi li Bakur Rojhilatê Sûrî, çi şoreşa li Îranê ku hîro jin di bin îşkenceyê re derbas dibe, jin li wê derê tê qetilkirin, tê tunekirin. Giştî armanc, armanca me ji bo vê meşê wekî gelê Kurd em hene, em xwe bi rêxistin dikin, wê em hebin û em ê bibin hêviyekê ji bo tevahî serî da jinên cîhanê û tevahî cîhanê. Em bi hevdu re yek dengî. Jin, jiyan, azadî! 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 Nadiye Hiso ye. Em niha li vê derê zaten meşekê bi dar dixînin. Yanî meş wedî çend roja berê careke din dîrokê xwe dubare kir derheqê Kurda de. Careke din hevalê me jin û du hevalê me xort li bajarê Parîsê hedef hatin girtin. Ji ber vê yekê rastî jî em tim jî berxwedaniya jin ku tê kirin û me ji ber tevahî dinyayê ve kiriye ne tenê ji ber Kurda ve kirî. Taybet jinê Rojavayê Kurdistanê û li jinê Kurd tevahî û li her çar parçeyê Kurdistanê canê xwe kirine fîda ku ji bo mirovahî rehet jiyan bike, ku di mala xwe de jiyan bike, ku bi rûmeta xwe jiyan bike. Ji ber vê yekê jî tim û tim Kurd hedef têne girtin. Taybet jin. Careke din dîrokê xwe dubare kir. Hîn di em di ferqa Sakîne Cansîz û Leyla Şaylemez û Fîdan Dogan ku hîn em. şopa heqê wan ketibûn ku em kujerê wan diyar were diyarkirin û dewleta Tirk ku ew kiryarê ku kirin heta niha jî pê îhtîraf nekir û hikûmeta Fransa jî zaten bêdeng e û her tiştî. Careke din em vê tiştî dîsa dibînine. Careke din Kurd dîsa hatin hedefgirtin ku xwestin tenê çanda xwe û nasnama xwe ku biparêzin bajarê Fransa de. Em ji bo hikûmeta Fransa dibêjin ku madam tu dibêjî ez Kurd li cem min in û ez ji Kurdan hez dikim û parastina Kurda dikim, gerek e tu li xwedî rastiya Kurda jî derbikevî. Va bû du qetil'amîn ku nava cîgerê me de ku dixwazin Rastiya me, me ji rastiya me qut bikin, dixwazin mêjî de lê bixin, di cem te dibin. Dêmek te jî destek didî wana. Yan jî tê rastî û heqîqetê bidî diyarkirin. Ji ber vê yekê em ti carî nasekinin. Em ê li qadan bin û em heta kujerê Sakîne Cansîz ku dinyayê tevahî nedine naskirin, wê mehkema xwe jî wê diwalî were kirin û eyne tişî ew her çisê hevalê min şehîd û hevala evî di nav de ewqas kedî xwe li hemberî DAIŞ'ê ku çiqasa xebatê ku kir û şerê ku kir û hîro jî li Parîsê werê şehîdxistin û dibêjin em dijî DAIŞ'ê ne û em û mesela mafê mirova diparêzin em dinêrin kund kurd em tenê dehîye ne em mirovahî tevahî diparêzin kes jî naxwaze me biparêze ji ber di zihniya Desthilatdarî di mêjiyê wan de ti carî ji mêjiyê wan nare. Em jî Kurd wê ser rastiya xwe bin. Em e biratiya gelan ava bikin û em e heqîqet û rastiyê bi mirovahî bidine naskirin. Cara didiyan di hundirî Parîsê de hevalên me jin têne hedefgirtin û komkujiya duyemîn re jî derbas bûn. Ew dewletên hane ku destledar bi destê xayînan, bi destê qirêjan hestê hevalê me gihiştin asta şehadetê. Ew kesayetên ku hîro tekoşîn dikirin wek hestê hevalan û hevala Sara, heval Fîdan, heval Leyla, heval Evîn.